تماشاوان نیجا سروک کمله پیشنگین کرد علی چون روژا 23 و مه لدادگاه جزای گران یا چاردان یا چالیانی لباجار استانبول هات دار زاندن و دادگاه به تومتا اندامتیا پکک 6 سال و 3 مه جزا دایه علی چون لگوری زانیاریان پارێزەرên علی çeven li dijî vê biryarê derketine niha dosya ji bo lêkolînê diçe dadgeha temyîzê. Berê jî ew 11 mehan bi heman tometê zindanê de mabû. Cezakirina Alî Çeven bi tometa endamtiya PKK bû sedema karvedanan. Di demekê de ku PKK xwe fesih kiriye û Alî Çeven tu caran nebûye alîgirê wê rêkxistinê jî darizandina wî bi wê tometê bû sedema nerazîbûnê. امین ها یک سر بچنه باجار استانبول برز علی چون سروک کمله پیشنگین کرد لگلمه برا اوج مرا ببیجه که اف دوزکه چاوایه بکیجان آرمان جان لهمبری وی هاتیه وکرن دم باش که علی تو بخیر هاتی روداوی برێژی ez bawer dikim tu ji ber vê dozê hate dar zandin 11 mehan jî tu di zindanê de ma tu girtî mayî ev cezayê kulte hatiye birîn ji ber heman sedemaye yan dozeke nû ye. Belê dem baş ev doz xwe berê ku ez hatim girtin li ser propagandayê PKK nêzê 11 mehî wergerandin endamî ji bo propagandayê tu delîlek ispatek nedîtin lê mixabin dozger endamî xwast û biryar jî li ser endamiyê 6 sal û 3 meh hat dayîn. Qaşo ez endamê PKK nînim. Dozger wisa di mutala xwe de diyar kirbû gotibû her çi qas tu delîlek nehatibe dîtin ji bo endamiya Alî Çeven ji PKK re lê tevgera wî rewşa wî xuya dike û diyar dike ku di pêşeroj de mümkün e ku Alî Çeven îrada xwe teslîmê PKK bike. Bibe endam. Yani li ser ihtimalekê ev ceze danete. Benê li ser ihtimala ku ez ê di pêşerojê de îrada xwe teslîmê PKK bikim. Her wiha delîlek nehatiye dîtin, tu têkiliya min bi PKK re nehatiye dîtin, tenê çend tişta kirbû sedem yek jî rûdav bû. Ji ber ku dema azatme girtin rûdav min par vekiriye gotiye serokê komeleya şovdarên pêşengên Kurd Alî Çeven hatiye girtin. Vî hevoka rûdavê xistiye mutalê û gotiye rûdav medyayê PKK ye qaşo medyayê PKK Alî Çeven par vedike. Mixabin dozger vî jî kirbû sedema endamiyê û ya duyem jî ji ber ku min gotibû şehîdê Kurdistanê vî peyva min ji bo şehîdê Kurdistanê qaşo ji wan gerîlayên ku li ser çiya hatine kuştin ji wan gotiye şehîd û ev jî yek sedem û ya dawî jî ji ber ku heta îro di tu îfadeyên xwe de di mahkema û dadgeha de min ji PKK re negotiye terör örgütî rêxistina terorîst ji ber min hat pirsîn got û terorîst dibîne min got nexêr ez terorîst nabînim tenê ez li dijî îdeolojiya wî me û fikrê min û baweriya min û vî îdeolojiyê ji hev cuda ye. Heft nîzê şeş heft duruşme ku ez li hember van ispat dikim ku ez ne PKK'yî me lê mixabin van sê sedema kirin sebeb ji bo endamiyê û niha ço temyîzê. Bi baweriya te wê encameke çawa jê derkeve dibe ku te bigirin tu 6 salan rakevî? Belê ji ber dema ku min bigirin ne 6 sal ez ê 10 sal razêm ji ber ku dû cezayê min ê din jî niha di îstinafê de hene. Yek ji bo dibên halqi kîn ve nefrete sürükleme ya duyem jî li ser doza mazlûm doğan li ser girtîgeha Amedê min parvekî kirbû ew jî salek û 6 me li ser propagandayê PKK dabûne min nêzê 10 sal û 11 meh cezayê min dibe yek dema ku ez bêt me girtin ne 6 sal e lê di pêşeroj de çî diyar em nizanin berê min de we axift we behs kir we got tê yasa derxin û tê gerîlaya re jî yasaya derxin ev ê ji girtîgehê tê bêt nebardan lê çawa hûn dibînin ev nakokiyekê mezin e ku îro ji hêlek ve behsa yasayî dikin
و جهلا دیو کسی که تو تکلیه وان تو علاقه هم بپکه کرتنه یه بپکه کتن بار کردن جبر که تو قاموفله جبوی تفجر و خبات من نایت دیتن بله گەگە آیا علی پارێزەرên te ji dadgehê re negotin weke nimûne niha pêvajoyeke çareseriyê di navbera PKK û dewletê bixwe de heye PKK xwe fesih kiriye bi biryara kongreyê rêkxistineke bi navê PKK nemaye tu çawa weke endamekî PKK tê darizandin ev jîna kokî ye ne wisa بله خو مویج دوزگار را جی گوت من چند میناکا داد پاراستنا خدا یا یکم جبر کو آخافتن منو پککی وک هف حتا دیتن من گوتیه کردستان من گوتیه چارەسەری دەسەڵاتداریya کوردا لەسەر ئاخا کوردستانê ev tişt gerandin sedem ji bo vî wek îşît min got ji dozger re û ji hakim re min got îro îşît bi navê Allahu Ekberê bi navê Îslamê êrişê namusa mirovayiyê kir û dewleta Tirkiye jî wî terorîst dibîne lê îro di mînarê mizgeftin yên fermiyê dewletê de rojê pênc wext Allahu Ekber tê gotin û behsa Îslamê tê kirin qaş û hûn jî bi devê îşî de diaxivin çiqa kesekî ku bêje behsa Kurdistanê bike ew tê watê ku PKK'ye peyva Kurdistanê û doza Kurdistanê 205 sal ne 45 sal û ya duyem jî pêvajokî heye dewlet Baxçelî û nûnerên dewleta Tirkiye hemû behsa vî pêvajoyê dikin behsa derketina Öcalan dikin çawa hûn ê behsa serokê derketina serokê rêxistinekî bikin û xortekê Kurd ciwanekê ku Kurd û elaqayî bi PKK re tune hûn ê bi PKK tawanbar bikin vîdyoyekî de we berê min par vekir ew zarok min vîdyoyê wan jî gudarê kir tu peyvek derbarê PKK de negotine li pişwan aleya Kurdistanê heye behsa Kurdistanê dikin hinek ji tên êrişê wan dikin dibe gelo ev Kurdistan di ku derê ye ew jî nîşan didin dibên ava Kurdistan vê derê ye ava ev jî Tirkiye ew Tirkiye baradayê Tirkiye baradayê hesaba Tirkiye wek baxwe biçûk dibîne divir de dikarin bêjin gelê Türk biçûk dibîne yani Türk milletini aşağılamak çawa vî tîne girê dide bi PKK behsa PKK vîdyoyê de nehatiye kirin tu axaftinê min de jî behsa PKK nehatiye kirin çima hemû xebat û axaftin û tevgerên Kurda tînin girê didin bi PKK re Belê wê encama îstînafê kengî diyar bibe gelo ne diyarê dibe ku pênc me dibe 5 sal yani encama îstînafê carna 5 mey de diyar dibe cana 3 mey de diyar dibe lê ji ber ku tê yargıtayê bikeve batlaneyê dûsê me heta wî çaxê ez bawerim tu biryar dernayê piştê wî li gor rewşêka te çawa bibe em jî nizanin gelekî spas bi rêz Alî Çeven serokê Komeleya Pêşengên Kurd tu ji bajarê Stenbolê mêvanê me bû zor spas belê spas xweş ez bangek li vir dikarim bikim belê keremke di bîstûnê Xezîranê de li meydana Şex Saîd kotê gotin dax qapî meydanî ji bo bîrhanîtina 102 saliya salvegeriya şehadeta Şex Saîd û ji bo tespîtkirina pêşengên gora pêşengên Kurda Komeleya Şopa Kurd ya cûdî înisiyatîv ya kesatiyên serbixwe em ê meydana Şex Saîd bin ev ceza me nawestin me natne sekinandin xebat û tevgerê me li kurma bin em ê li wir bidomînin dewam bikin em li benda xwe ne divê rojê de gelekî spas her sağ bî bi rêz Alî Çeven serokê Komeleya Pêşengên Kurd tu mêvanê me bû serçava roj baş